لپارێزگەها دووکێ دو ئەف ساڵەدا و دو جەژنە قوربانیەدا bi berawit digel cejna Remezana borî rêjeya wan kesên bi merema geşt û guzarî qesta cihênguzarî dikin di zêdebûnê da bû. Divê cejnê da rêjeyeka geleka baştir beref parêzgeha duhokê hatin. Anku ez çêm bêjim rêja hatina geştiyara bi şêweyekê giştî eger hemberî cejna Remezana pîroza çûyî da bikeyn divê cejna qurbana pîroz da ez çêm bêjim nêzîkî 5 sedê heta niha ku ev 4 rojin em ê amara welgirîncî 22 heta dawiya roja 25 elbedestê me nêzîkî 5 sedê rêja hatina va geştiyara ya zêde bû. Bi dîtina geştyarnasekî ekjistînê pêşxistina kertê aboriyê her welatekî kertê geşt û guzarî ew xelek ji qesta cihên aram dike. گشت خو وته و او تو بشه جهه که آرام ایتنا و پرش خوشی و پمی وته خو هر دوره که باره امنیه ده و دوره تیگ بچیدن شوی که راسته خو کردگیرن و دوره بیت رجا گشتیارا کیمت بیتن سر رای و همیه قیرانت افریقا سر دوره ده هاتیم شوی که گشتی بجین تایبت الهرم کردستانه بویا اگر کو رجا گشتیارا کیم ببید خدانه ek ji xwaringeha jî diyar diket ku li salên borî de xelkekê zor ji naverast û başûrê Iraqê dihatine parêzgeha Duhokê lê niha ew rêje di kêmbûnê da. راستي gelek gelek o kêmboyî berî çend salan yani heta hedekî şûlê me gelek baş bû vî hînî em vê re nedgeştîn bes nûke piştî Daeş hatin gelek kêmboyî pişt Mîsil hatin ji Bexda hatin hemî Ereb bûn barabiter vê gavê nîne geştiyar nîne. Parêzgeha Duhokê ji wan parêzgehek ku ji mareka zor ya cihên geşt û guzarî bi xwe vedigirît lê bi dîtina hin jî geştyarnyasan ta niha giringiyeka baş wekû pêtivî bi van cihên geştyarî nehatiye dan. Şîmalberçî NRT Duhok.